Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro sisiyê Îlonê 2025 çarşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Tuncer Bakirhan bertek nîşanî gefên li ser Kurdan bi taybetî jî yên li ser Rojavayê Kurdistanê da. Tuncer Bakirhan ji rojnameya Yenî Yaşamê re axifî, nerazîbûn nîşanî daxuyaniyên gefxwarinê yên Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî û Berdevkê AKP'ê Ömer Çelîk ên li hemberî Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê û got, Pirsgirêk bi diyaloga li ser bingeha heq û hiqûqê çareser dibe, ne bi gefên operasyonê. Bakirhan got, Li vê erdnîgariyê ji bo têkiliya xwişk û biratiyê ya Tirk, Kurd, Ereb û Fars bê xurtkirin, beriya her tiştî divê pîvanên wekheviyê bên pejirandin. Bendewariya bi milyonan Kurdan ên li Tirkiyê ku Tirkiye statû, rûmet û mafê rewa yê gelê Kurd ên li welatên cîran biparêze. Hevserok destnîşan kir ku bêyî dayîna garantî û statûya Kurdan bangên li ser teslîmbûnê dûrî edalet û aştiyê ye. Bakiran anî ziman ku Rêber Apo bi perspektîfa neteweya demokratîk a bi salan ji bo Tirkiye, Sûriye û Rojhilata Navîn çareseriyeke aştiyane pêşkêş dike û got, Aqlê ku Birêz Ocalan vexwend meclîsê divê li pêşniyarên çareseriyê yên Birêz Ocalan vekirî bê û karibe nîkaş bike. Bakirhan tayînkirina qeyûm li ser Serokatiya Bajarê Stenbolê ya CHP û operasyonên dagirkeriyê yên demên dawî jî nirxand û destnîşan kir ku ev kiryar ne hiqûqî ye û li dijî demokrasiyê ye. Bakirhan ji bo CHP'ê got em ê bi hev re meseleya Kurd çareser bikin û Tirkiyê bi hev re demokratîk bikin. Wekî din çareya me nîne. Şêx Murşîd Xeznewî bal kişand ser gefên dema dawî yên hikûmeta demkî ya li Şamê û dewleta Tirk ên li ser Rojava û anî ziman ku gelê Kurd ji her demê bêhtir dixwaze di nava diyalogê de be. Pêşeroja Sûriyê jî tenê bi diyalog û naskirina cihêrengiyan dikare bê avakirin. Bêguman jiyana xwe dikê di bin gef û tehdîda de jî. Li derdorê me çi ji milê sînor milê Tirka bê, çi li milê hundir wê Sûriyeyê de bê, hikûmeta demkî û kesên derdora wê ne. Mixabin em bêjin mesajên ku axiftinên ku digihên miletê me ne ew mesajê ku dila xweş bikin yan dila rehet bikin yan tiştekî bidine diyarkirin ku em dikarin ji bo xatirê pêşeroja Sûriyeyê em bikaribin bi hev re diyalogekê bikin, danûstandinekê bikin. Wellahî em naxwazin ku tiştekî bi şer were meydanê. Lakin miletê Kurd jiyan kiriye her tim ber xwe didê. Demê ku tiştekî bi wî rengê gef û tehdîd bibe praktîk were ser miletê me, leşkerên me, keç û xortên me ê ku her tim xizmet û xebat û qurbanî û fedakariyê herî mezin di tolêlê şerefê de didin, dîsa jî wê amade bin. Lê heta ku ji wan jî tê yanî diyaloga xwe vedikin. Ji ber wê yekê Rojava bi rengekî gelekî baş e. Ev dema dawî ku derbas bû aramîk bi rengekî ji renga heye. Lê mirov divê ji her tiştî re hazir bibe yanî. Lê eger hat û tiştekî bi wî rengî hate serê miletê me, bêguman hêza me yî leşkerî amade ye ku bersiva dijmin bide, xaka xwe biparêzê, xelkê xwe biparêzê, şeref û namûs û miletê xwe biparêzê û bêguman miletê me jî wê tev li pişta wê bê. Ew behweriya bi xwe û bi hêza xwe yê eskerî ti carî divê neyê şikandin, hêviya xwe divê ti carî neyê qutkirin. Tiştê ku dihêlê ku em kar bikin ji bo xatirê sibe, Hêviya ku bi me re çêdibe ku sibe baş e, beyanî xweş e. Ew hêvî ti carî gerek nav gelê me de winda nebe. Bêguman Rojava berê wê li ber xêrê ye înşallah. Tevgera Cîwanên Şoreşger Çiya Rizgar bi rêzdarî û minnetdarî bi bîranî. Tevgera Cîwanên Şoreşger a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê Şehîd Çiya Rizgar bîranî û got, Em tekoşîna rêheval Çiya mînak digirin û armancên wî jî weke armancê xwe dibînin. Cîwanên Şoreşger berxwedana dîrokî ya li Nisêbînê bi bîr xist û got, Hevrê Çiya Rizgar di berxwedana Nisêbînê û di şoreşa Rojava de bû pêşeng. Bi kesayeta xwe ya fedayî û dilnizmiya xwe bû mîlîtanekî mînak yê Apoyî. Li gel nexweşiya xwe jî her tim têkoşîn kir û heya kêliya dawî jî israra xwe ya ji bo berxwedana li ser xeta Rêbertî domand. Jiyana Şehîd Çiya Rizgar mîrateya herî bi nirx ya ku cîwanan ji xwe re mînak girtine ye. Tevgera Ciwanên Şoreşger ji malbata Şehîd Çiya Rizgar û tevahiya gelê Kurdistanê re sersaxî xwest û got, Bi xwedîderketina bîranîna wî re em soza xwe dubare dikin ku li ser esasê felsefeya Rêbertî armancên wî bi cih bînin û şoreşa Rojava mezin bikin. Festîvala Çanda Kurd a Navneteweyî ya 33 yemîn li Dortmundê tê lidarxistin. Bajarê Dortmundê Almanyayê di 13 Îlonê de wê Festîvala Çanda Kurd a Navneteweyî ya 33 yemîn bê lidarxistin. Kurdistaniyên li Ewropa di çand û hunera xwe bi berxwedanê re bigihînin hev. Çalakî wê li navnîşana Ramyê Dam Victor Dortmund pêk were. Di festîvalê de wê Repvan Azad, Rûken Yilmaz, Nasir, Dilniya Rezazî, Zelê Melê, Ferhat Merde, Huseyîn Soqalî, Ferzad Mehdî Niya, Hunera Mizgîn û dî jî Mustafa Demîr derkevin ser dikê. Di çalakiyê de her wiha wê konê ji çanda Kurd bi navê Konê Amele bê vedan. Ji herêmên cuda yên Kurdistanê jî wê govend bên lîstin. Koma Erbane wê derkeve ser dikê û ji bo zarokan wê atolyeyên zarok, ma û lîstik hebin. Di daxuyaniya KON-MED'ê de hate ragandin ku ji Elmanya, Bakurê Fransa, Belçîka, Swîsre û Hollandayê wê ji 119 deverên cuda bi sedan wesayît ji bo tevlîbûna li festîvalê bi rê bikevin. Ewlekariya qadê wê ji aliyê 400 dilxwazan ve bê kirin. Pêşniyar li beşdaran hate kirin ku bi kincên xwe yên gelêrî her wiha bi malbat û hevalên xwe tevlî festîvalê bibin. Festîval ji nîşandana cihêrengiya çanda Kurd wêdetir, weke îfadeya mafê diyarkirina çarenûsa xwe û berxwedana li hemberî zextê tê dîtin. KON-MED'ê diyar kir ku li hemberî zext, polîtîkayên asîmîlasyon û zilmê yên dewletên dagirkerên li ser Kurdistanê îfadeya çandî di heman demê de berxwedaneke siyasî ye. YRA, Divê êrişkarên rojnamevan Hêmin Mamend werin girtin. Daxuyanî wiha ye, Yekitiya Ragihandina Azad YRA vê êrişê weke êrişeke li ser azadî û serxwebûna ragihandinê û hedefgirtina mafê civakê yê xwegihandina zanîn û agahiyan dibîne. Dubarekirina sûcên wiha li dijî rojnamevanan li Herêma Kurdistanê nîşaneya tirsandinê ye ku hêmanên demokrasî û azadiyê giştî lewaz dikin. Ji lew re em daxwaza lêpirsîneke lezgîn û giştî derbarê bûyerê de dikin ku sûcdar, hevkar, planger û alikarên vê sûcî werin girtin û darizandin. Her wiha em diyar dikin ku pêwîst e rayedarên Başûrê Kurdistanê tedbîrên bi bandor bigirin ku jiyana rojnamevanan û kedkarên ragihandinê biparêzin ku parastina wan berpirsyariyeke neteweyî yasayî ye. Di dawiyê de em piştgiriya xwe ji hevkarên xwe Hêmin Mamet re radigihînin û jê re şîfaya lezgîn dixwazin û careke din bi bîr tînin ku çi êrişa li ser ragihandina azad êrişa li ser mafê mirovan e. Desteya Mafê Mirovan a Başûrê Kurdistanê jî êrişa çekdarî ya li Silêmaniyê ya li hemberî rojnamevan Hêmin Mamet bi daxuyaniyekê şermezar kir. TAJÊ bi nameyekê bang li Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê kir. Komîteya Dîplomasiyê ya Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ ji bo koçberên li kampan nameyek ji wezaretê re şand û got, Di fermana 2014 an de tehtiya Şengalê hat rûxandin. Desthilatdariya Iraqê ji ber berdêla parastina gelên li Şingalê ev li kampan bi cih kirin. Çend sal di ser komkujiyê re derbas bû û civaka Şengalê xwe diparêze. Bi gelên Şengalê re rêvebiriyek demokratîk ava kiriye û banga vegera koçberan dike. Wezareta Koç û Koçberan jî di bîstê Tebaxê de biryar girt ku heya serê salê koçberan vegerin cî û warên xwe. Eger venegerin wê ji statuya koçberan derkevin û bibin niştecihên cihê lê koçber bûne. Lê wezaretê piştre bi daxuyaniyekê ragihand ku ew ê hemû kampan bikin yek. Em vê biryarê gelekî metirsîdar dibînin. TAJÊ got ku biryara dawî ya wezaretê li gorî berjewendiyên siyasî daye û li dijî berjewendiyên civaka Êzdî ye. Em jinên Êzdî û civaka Êzdî biryara Wezareta Koç û Koçberan rast nabînin û qebûl nakin. Divê hemû koçberên ji civaka Êzdî vegerin ser cî û warên xwe. TAJÊ di nameya xwe de ev daxwaz ji Wezareta Koç û Koçberan kir. Biryara ku we di bîstê Tebaxê de girt divê were betalkirin. Divê derfet ji bo koçberan were dayîn, malên wan bên avakirin, projeyên kar li Şengalê bên avakirin da ku Êzidî vegerin cî û warên xwe. Remziye Muhammed, Hilbijartinên desthilatdariya Şamê wê ne demokratîk bin. Hevseroka TEV-DEM'ê Remziye Muhammed derbarê mijarê de ji ajansa Jin Newsê re axivî û got, Desthilatdariya demkî ya Şamê niha ji bo hilbijartinan amadekariyan dike, lê ew rê li ber kesên cuda digre ku beşdarî van hilbijartinan bibin. Li Sûriyê jiyaneke normal nehatiye avakirin û hilbijartinên çêbibin jî wê ne normal û aram bin. Ji bo vê jî gelên li Sûriyê li dijî vê rewş û pêkanîna hilbijartinên bi vî rengî ne. Rejîma Basê li hemberî dagirkirina Tirkiyê ya Serêkaniyê, Cerablus, Girê Spî, Efrîn, Minbic û Ezazê derneket. Desthilatdariya demkî ya Şamê jî li dijî vê dagirkeriyê dernakeve. Êdî zelal tê dîtin ku Tirkiye desthilatdariya demkî ya Şamê heteşe û colanî bi rê ve dibe. Gelê Sûriyê tekoşîneke mezin da û yekperestiya xaka Sûriyê parastin. Di encama vê tekoşîna dîrokî de sîstema rêveberiya xweser ya hemû cudahiyan hat avakirin. Ev sîstema demokratîk li herêmên di bin kontrola rêveberiya xweser de ew qasî baş bi cih bûye ku dikare bibe bingeha siberojên tevahiya Sûriyê. Di vê peymana ku di dehê Adarê de di navbera Xesede û desthilatdariya demkî ya Şamê de hatiye îmzekirin bikeve pratîkê. Divê hêzên navneteweyî zextê li desthilatdariya demkî ya Şamê bikin ku peymanê bi cih bînin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn li Şedadê di qezayê de 13 kesan jiyana xwe ji dest dan. Fermandariya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Bakurê Sûriyê bi daxuyaniyekê ragihand ku li ser riya Şedad û Hesekê qeza çêbûye û 13 kesan jiyana xwe ji dest dane û neh kes jî birîndar bûne. Fermandariyê got doh sibehê li ser riya Şedad û Hesekê li gundê Xemayîl qezayek trafîkê çêbû. Qeza ji ber lihevketina tankereke mazotê, otobuseke rêwiyan û kamyonekê çêbû û zirareke mezin giha wesayîtan û di encamê de 11 welatî û du endamên hêzên me wefat kirin û neh kes jî birîndar bûn. Fermandariyê da zanîn ku bi hevkariya tîmên tenduristiyê birîndar û ceneze veguhestin nexweşxaneyên bajarê Hesekê. Hêzên Hundirî jî derbarê qezayê de dest bi lêkolînê kirin. Fermandariya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ji malbatên qurbaniyan re sersaxî xwest û ji birîndaran re jî şîfa xwest. Fermandariyê bang li hemû ajokaran kir ku ji bo ewlehiya her kesî pabendî qanûnên trafîkê û rêziknameyên ewlehiyê bibin. Li Seqizê jinek ji aliyê hevjînê wê ve hat kuştin. Rêxistina Hana ya li Rojhilatê Kurdistanê bi daxuyaniyekê ragihand ku doh li bajarê Seqizê mêrê bi navê Efşîn Şerîfî hevjîna xwe Sureyya Elî Muhammed şewitand û ew kuşt. Hate gotin ku piştî bûyerê Efşîn Şerîfî ji aliyê polîsan ve hatiye binçavkirin. Li gorî daneyên ajansan par di sala 2024 an de li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê 158 jin hatine kuştin û 16,567 bûyerên tundiyê li dijî jinan hatine tomarkirin. Îsraîlê peyka leşkerî ya nû Ofek 19 li dora cîhanê bi cih kir. Peyka ku bi teknolojiya radarê sar hatiye tecihîzkirin wê di hemû şert û mercên hewayî de û hemû saetên rojê bikaribe dîmenan bigire. Piştî ceribandinên yekem tê payîn ku di nava sê hefteyan de dîmenan bişîne. Peyk wê girêdayî Serokatiya Îstîxbaratê ve were bikaranîn û li gel peykên beriya wê kar bike. Wezîrê Parastinê Yoav Gallant ev pêngav weke serkeftine di asta gerdûnî de û peyamek ji dijminan re pênase kir. Gallant got hemû gavên û di hemû şert û mercan de çavê me li ser wê ye. Serokkomar Îsak Herzog û rayedarên ewlehiyê yên payebilind beşdarî lansmanê bûn. Rayedaran da zanîn ku bi taybetî jî di operasyonên dawîn ên li ser Îranê de îstixbarata peykê xwedî roleke girîng e. Îsraîlê diyar kir ku ew ê di deh salên pêşiya me de bi milyaran şeklî razemeniyê bike û plan dike ku komstêrkeke peykê ya çavdêriyê bike ava bike. Hêjayî bêbirkistinê ye ji ber ku avêtina peykê beriya wê nehatibû ragihandin, li hin herêmên welêt di nava welatiyên sivîl de panîk çêbû. Sivîlan zanîn ku êrişeke moşekan pêk hatiye. Rûsyayê êrişeke berfireh bir ser Ukraynayê. Bernameya Awaz.